انجمن نشمانیا کوردی جوینک li derxist roja pêşemê û berdewam kir ta roja şemiyê. Herwiha li derxistina vê civînê ji bo xalên serekeyî giring bûn û bi taybet helwesta encumenê di derbarê destaya bilind a Kurdî û di derbarê rêveberiya demkî de. û biryarên gobistên dermafê partiyên ku ji encumenê tevlî rêveberiya demkî bûne. û nameze şêweyê çûna şanda encumenê li cûnêv dido. û piştî bidayîbûna vê civînê û biryarê got hatin standin ser van xala me çend hevdîtin kirin digel endamê encumenê wiha mamoste Şemdîn li ser rêveberiya demkî û biryarê got hatin standin axivî. Ez bi xêrhatnawe dikim wekû dizanin îro roja dawî bû ji civîna Encumena Niştemanê Kurd giha çend xalê esasî ke xalek jê ji bo rêveberiya demkî وەک مەجلیسێ تێ عەلاقەتا me jê tune em pê nemanîne û hek partiyên meclisê tê de bin ev partî divê insîhab bibin ji vê rêveberiya henêkê û divê nêzik pê beyanek werê xuyakirin û insîhab bibin ji vê rêberiyê ji ber ku ev rêberî dijî çareserkirina mafê miletê Kurd li Sûrî em nepêrene qet'an û kulliyan. û herwiha mamoste Ahmed Davûd li ser biryarên ku hatin standin dermafê partiyên ku tevlî rêveberiya demkî bûne axivî. Partiyê beşdarî vê rêveberiya mu'lem bûne me ji wan xwestî îltîzamê bi qerara encumen bikin. Me gotî ev rêveberiya hatî elan kirin bi aliyatê xwe ne wek em û Meclisa Rojava em tefriqî bûn li ser ev اعلان بويه افاهاتي اعلان كرن لا يعني المجلس بشيء امنا بربرسياري وينان دوي اف بارتي ايرو بشدار انتدي التزام بقرار انجمن بكن خوياي ويش بكن. وما مسا محسن طاهر بريارين قول سر دستايا كردي ابلند هاتن ستاندن وها اخذي. وقفه الوستي ما ديتيا انه تشتي دبن منافي دستايا بلند ام بي نمعنينا اشترافك تي استخدام كرن استثمار كرن ياد الدواجي ام نامكي ريكنش راعية بيمانة هوليرا وبالذات سروكي نتوي كاك مسعود برزاني ام جيرا بيجن ويدوين عميدا بيجن انه بيمانة هولير قهايا استنقكي قلكي زحمت ونما بيماني نما خالي دمشن. ومامۆستا محەممەد ئیسماعیل لەسەر خالە هەری گرنگ ئاخەوی شێوەیە چوونا شاندا ئەنجومەنێ لە جونێف ددۆ جنێف دۆ باش دای کنگرê Cinêfê didwa wekû tevgera siyasî Kurdî Encûmen Niştîmanî Kurdî berê jî bi nêrîna çareserkirina aştiyane ji kêşeya Sûrî re bû her wesa Cinêfê didwa derfeteke got kêşeya Sûrî bi şêwazekî siyasî çareser bike bin çavdêriya navdewletî re ji ber vê yekê Encûmen Niştîmanî Kurdî jî biryar dayî got em ê têda beşdar bin şandê me bi hemî şiyanê xwe û layan û pêkhatên Kurdê Sûriya li her welatekî dinyayê dext û çalakiyan bikin ji bo xatirê kêşeya Kurdî derbas bibe lîsta kar me bi şêwazekî dî jî wek şêweyekî wekû tensîq li gel biraderaya Encûmenê Gelê Rojavayê Kurdistan jî heger wan helwestê me qebûl bikin gem karibin nêrîneke hewbeşa Kurdî hebî. Berdewamiya sê roja li ser civîna Encûmena Niştîmaniya Kurdî li bajarê Qamişlo îro sê biryarna giring bi şêwakî fermî standin. شێوەیە دەرباسبوونا ئەنجومەنێ لە جنێف ددۆ و داخویانیە هەلوەستە ئەنجومەنێ دەربارەی رێڤەبەریە دەمکی و دەستایە بلند جاندار شەرنەفی بەرنامە ئارک قامشلو.